Wana vala birek zindanî gine. Partiya Demokrata Pêşverû ya Kurd li Sûrî bang li civateke awarte ya lêvegera siyasî û bê şert û merc dike. Û her sedema vê bangewaziyê bû bûyerên dawî li devera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê girêdan. Rewşa herêmê Kurdî tê derbas û piştî ew êrîşên hovane li ser Kobanê, êrîşên dawî heta na berdewam in li ser bajarê Hesekê. Ji ber wê yekê jî me dît îro yekitiya mewqifê Kurdî gelekî Pêwîst e gelekî giring e ku Kurd em tevgera siyasî Kurdî em karibin bigihên tesewurekê, mewqifekî hevbeş hetanî ku em karibin di wecihê van êrîşên hovane bisekirin. Ji aliyê xwe ve partiyên ku di nava lêvegerê de cih digirin û ji dervey çarçoveya her du aliyên siyasî yê sereke li Rojavayê Kurdistanê tekez kirin li ser helwesta xwe ku lêvegera siyasî. Civîna xwe li dar xîne. Em dibêjin îro yekrêziya gelê me, tevgera wî siyasî li Rojavayê Kurdistan tiştekî giring e. Bi rastî jî helwestê hevalê pêşverû ji bo û banga wa ji bo ji bo yanî rûniştina lêvegeriya siyasî kurdî em dibînin tiştekî baş e. Ê me jî wek heft partiyê Lêvegeriyê berî çar roja me belavokek derxist û me xwest gi lêvegerî rûnê bê qeyd û şert îro em rûnên. Partiya Yekîtî a Kurd li Sûriyê dibîne bi bangewaziyan lêveger nabe. Her bi nerîna wan dibe ku lihevkirinek di navbera Enekesê û Tevdemê de bibe. Her bi gotina wan tu caran rêkeftin nabin ta hikûmeta Sûrî li deverê heye. Loma li gorî partiya navbûrî Hikûmeta Sûrî kelema li ber yekrêziya Kurdî çêdike. Lêvegera siyasî ji xwe bi cî nabe ji bo va bangewaziyê ku çê dibe li gor va bangewaziya belkî ê kesayetî be jî canibê atifî tê hebû belkî hinek tomarin helwestin partitî tê hebin. Ev lêvegera siyasî Di nav du hêzê sereke çêbû ENKS'ê û di nav TEVDEM'ê de çêbû û ew lêvegeraya heger cîbicî bibe divê di îtarê tefahimek û tewafuqekê di nabêna TEVDEM'ê û di nabêna ENKS'ê çêbibe û di bin çavdêriya serok de û hêzê herêmî henin. Bahweriya me de ew newlo bi hesanî hema bi bangekê wê ew lêvegeraya vegere cê xwe. Ji ber ku rejîm di herêmê de hebû, hetanî ku rejîm di herêmê de hebe mixabin ew rêkeftinaya bi cî nebû ji ber têkelînin hebûnê hevalê tevdemê bi rejîmê re. Lê vegera siyasî civata herî dawî di çarê meha siyan de sala 2015 an kiribû û piştre Encûmena Kurdî û ji ber çêkirina hilbijartinên şaredariya li Kantona Cezîrê endametiya xwe rawestand û bangewaziya Polîtbîroya Pêşverû hat ragihandin Piştî komkujiya Kobanê rû dabû. Li hember êrîşên rêxistina DAIŞ'ê li ser devera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bangewazî li yekrêziya Kurdî tên kirin. Gelo ev bangewazî wê encamna bi dest bixe yan jî wê wekî hemî bangewaziyên berî wê be? Aştîtî Şêrûdaw.